Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat weselam. Û li ser malbata wî yê hêja, heval û hogirên wî, al û eshabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Hûn tev da bi xêr hatin ser çawan hatin gelî temaşevan ehlen we sehlen. Û van hevalê ku selam dana em ji wan re dibêjin we aleykum selam we rehmetullahi we berekatuh. Gelî temaşevan hedîse ji Qur'ana pîroz ji qanûn û nîzam û şerîeta Rabbê alemê ez ji vê Qur'ana pîroz ku anayasaya rehbera rêbere ji bo însaniyetê heta qiyametê ku bibê anayasa bibê qanûn ji vê şerîeta Rabbê alemê ji sûretê Luqman ayeta bîsta Heta înşallah xilasekê Allah Teala izn û destûrê bide. Şîroveya wê, mana wê bi zimanê Kurdî înşallah em ê ji hev re bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Elem terew ma qey hûn nabînin gelî însana, gelî mirova ma qey hûn nabînin Ku ennallaha muheqeq Allah Teala sexxere lekum ma fis-semawati we ma fil-arz tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemû ji we re musexxer û bindest kirina. Yanî kiriya bin xizmeta we de. Tiştê li asîmana û tiştê li erdê hemû ji we re xizmetê dikin. Ve esbeghe aleykum nî'emehu û nîmetê xwe li ser we timam kirina, zahîreten we batîneten. Nîmetê zahirî ê berçav ku em wa dibînin û nîmetê batinî ê ku em nabînin. Zahir û batin. Evana Allah Teala kaînat hemû kiriye bin xizmeta we de, tiştê di asîmana de, tiştê di erdê de û nîmetê xwe li ser we timam kiriye. Zahir û batin. Meze hûn xwe şikle bi edilandina dest û lingê we, meze çavê we, guhê we. Mezene adayê me hemû weke heva. Ana go destekî dirêj bana yekî kin bana, lingekî dirêj bana yekî kin bana, guhekî weke guhê kerê bana û yekî wilo weke mirîşka wilo xuya nekiribana wê çawa bana. Çavekî weke çavê Çêleka bane û çavekî dî nizam çilo bane. Çavekî li vir bane û yekî li vir bane wê çilo bane. Ka bêjin. Dinanekî me yek dirêj û yek kin mezena wê çawa bane. Yan dinanê me jî weke neynokê me dirêj bûbane devê me de wê çawa bane. Meza Allah Teala çiqa xweşik û spehî çêkiriye. Me de heta ku em qedehek av bixwin, em kevçîk şorbe xwarinan bixwin, me ze bi destê xwe te dirajiyê de, me ze destê te tam li derba devê te. Me ze Allah Teala dest wilo çêkiriya, ana ku destê te yî kin bana nedigiha devê te. Destê te yî dirêj bana, zehf dirêj bana, dîsa wê ji devê te derbas bibana. Allah Teala me ze dest çêkiriye rehet gotibê ber devê xwe. Mezin çiqa rehet. Tu dirajê vê qedeha avê. Meze gava tu dirajê de çav ewil dibî meze çavê te li vir e. Çavê te kontrol dike. Ka mişkul tê de hene, miş mêş tê de hene, toz û gemar û qirêj nav de heye an na. Çavê te kontrol dike. Got tu nêzîkî tênê ber devê xwe bêhbila te jî kontrol dike. Ka bêhna pîs û genî jê tê an na. Bêhbila te jî bêhn kir, a dibê temama xweş a. Bêhna pîs jê nayê. Tu dikê devê xwe de tehma wê zimanê te tehm dikê kontrol dikê. Piştî got çav kontrol kir, got temam tiştê pîs nav de nînin mişkul û. Mêş û kêç û mişk tiştek nav de nîna. Got karê vexwî. Bêhvila te jî kontrol kir. Nede bêhvil jî li vê dirê ya. Bêhvila te jî kontrol kir got wela bêhna pîs jê nayê, bêhna genî qirêj jê nayê. Bêhvila te jî onaylama kir, îmze kir. Hat kete devê te de tehma wê got xirabî tê de nîna ew jî kontrol dikê dihê ji nû tu daqulpênî. Ê de got çavê te nê li vir bana, çavê te li pişta serê te bana. Divê got te ev tasa avê te birbana pişt serê xwe. Te şanî çavê xwe kirbana çavo kalê mêzêna. A bêhvila te jî a di bin çengê te de ya. Bêhvila te jî li vir bana, te dabana ber bêhvila xwe ka bêhn bike bêhna pîs jê te yan nayê. Cihê tehmê jî a di bin lingê te de bana. Ka bila tehm bike bê ma tehma wê çawa ye nizam wî dî hê jin û da qulpêna. Meze çiqa zehmet e. Meze Allah Teala çiqa em xweşik spehî çêkirina. Newrim. Elhamdülillah. Ve minen nasi qismek ji insana heye yani van insanê kafir men yucadilu fillahi di dînê Allah Teala de mucadele dike. Mucadele dike. Qismek însan heye bi ayetê Allah Teala re bi qanûn û nîzamê Allah Teala re çi dikin mucadele dikin. Bi xeyrî ilmin wela huden. Bê ilm û zanebûn û bê hîdayet. Wela kîtabin munîr. Bê kîtabeke ku ronayiyê li pêşiya we bike. Bê kîtabeke ku Allah Teala ji we re bişêne û radibin mucadele dikin yaw. Çima tişt helal e, çima haram e, çima halo ye, çima ne halo ye? Mucadele dikin ya. Ve îza qîle lehum wextê ku ji va kafira re tê gotin Ittebi'û ma enzelallah Bibine tabi'ê vê kîtab û qanûna ku Allah Teala şiyandî. Bibine tabi'ê vê kîtabê. Qalû dibêjin, Bel, na wela em nabine tabi'ê vê kîtabê. Nettebi'u ma wecedna aleyhi abaena. Tişta ku me bab û kalê xwe li serê dîtî, em ê bidine pey şopa rêya bab û kalê xwe. Heyra werin bidine pey tişta ku Xwedê şiyandî, qanûna ku Allah Teala şiyandî werin bidine pey vê qanûnê. Dibê na wela. Dibê em nadine pey vê qanûn. Na xwe ne bidine pey çi? Wala bab û kalê xwe me li ser çi dîtî, dînê bab û kalê me em ê li pey wa herin. Îdî Allah Teala dibêje, Ewelew kane şeytanu yed'uhum ila ezabis se'îr. Ya ma got şeytan dawa wa bike ba li ezabê cehnemê ve jî ma wê li pey dînê bab û kalê xwe çi? Ya ew rêya bab û kalê we ne ti rêya. Ne rêya Allah Teala ya. Wa ji xwe re urf û adetek, qanûn û nîzamek derxistiya. Ya û şeytan dawa we dike bal ezabê cehnemê be ma hûn ê li pey wî herin. Mesela niha hinek kurmancê me derdikevin ehmeq û cahil û nezan. Dibê berê em êzîdî bûn naxwe em ê dîsa bine êzîdî. Em berê mecûsî bûn em ê dîsa bine mecûsî. Yanî bab û kalê we Ma şeytan dawa wa kilbê bar agirê cehnemê ve hûn ê dîsa li pey wa çin. Ev çi cehalet e ya? Me de kafirê niha û kafirê hingê eynî tiştî dibêjin. Demê me bav û kalê xwe li ser çi dîtiya me wilo kir. Qanûnê 100 sal berê 200 sal berê ku ji Ewropa anîna divê em ê li pey wa çin. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ لِلّٰهِ اِلَى اللّٰهِ Kesê ku wecihê xwe teslîm bike ji Allah Teala re. Yanî serê xwe, rûyê xwe teslîm bike ji Allah Teala re û wehuwe muhsînun û muhsin be yanî qenciyê bike yanî îmanê bêne. Amelê salih bike, îbadet ji Allah Teala re bike. Îhsan çi ya? Ew e ku mo ji Allah Teala re îbadet bike her wekî ku mo wî dibînê. Her çiqa mo wî nebînê jî ew me dibînê. Ha kesê ku rûyê xwe teslîm bike bal Allah Teala ba û qenciyê bike yanî ferzê Allah Teala bênê cih. Feqed istemseke bil urwetil wusqa wî xwe bi wî qulpa saxlem girtiya ku qutbûn jê re nîne. Tê di sûretê Beqere de jî ayeta 256 de Rabbê Alemê dibêje çi? Wemen yekfur bittaxûtî Kesê ku bi taxûtî kafir bibe, yanî taxûtî red bike, înkar bike, we yu'min billahî û îmanê bi Allah Teala bêne, feqed istemseke bil'urwetil wusqa. Wî muheqeq xwe girtiye bi wê qulpa saxlem ku lenfîsama leha ku qutbûn jê re nîne. Wallahu semî'un elîm. Allah Teala hemû tiştî dibihîze û hemû tiştî zanê. Naxwe xwegirtina bi qulpa saxlem, bi benê saxlem, asê, qewîn, go qut nabê, bi çi çê dibê? Go mo taxûta red bike, înkar bike, îmanê bi Allah Teala bênê û weke di vê ayetê de miho wecihê xwe teslîm bike bal Allah Teala ve û îhsanê bike, îbadet ji Allah Teala re bike. Fêm bû? Ve îlallahî aqîbetul umûr. Ve îlallahî aqîbetul umûr. Vegere hemû tiştî divegere divegere ber destê Allah Teala. Her tişt bin kontrola Allah Teala de ye. Hûn ê vegerin ber destê Allah Teala. Her îş û kar yê werê ber destê wî. Ya Muhammed. Ve men kefere. Kesê ku kafir bibe. Yanî îmanê bi te, pêxembertiya te û bi kîtaba ku me ji te re şandî û bi îlahtiya me îmanê newênê. Fela yehzunke kufruhu. Kufra wî bila te xemgîn û mehzûn û neke. Ji ber kufriya wî serê xwe nêşêne. Xemgîn nebe, mehzûn nebe. Îleyna mercîuhum. Vegera wa kafira bal me ve ye. Ne wê vegere ber destê me. Fenunebîuhum bîma emîlû, tişta ku kirin em ê ji wan re bêjin. Em ê ji wan re bêjin. Yanî em ê cezayê wan bidine wan. Înnellaha elîmun bizatû's-sudûr, Allah Teala bi tiştê di dila de zanê. Bi tiştê di dila de zanê. Yanî wê cezayê wan bidê wan. Numetti'uhum qelîlen, hindikî li vê dinyayê Em ê xweşî û rehetiyê û keyfê û xwarin û vexwarin û keyfa dinyayê em ê bidine wan. Lê summa peyre nezterruhum îla ezabin xelîz. Em ê berê wan bidin di axiretê de va li ezabekî giran va, ezabekî dijwar va ku ezabê cehenemê ya û xilasî jê nîne. Fêm bû? Yanî li vê dinyayê em ê hindikî kêfxweşiyê bidine va kafira. Wê li kêf û zewqa xwe mêzên. Ma niha ne wile tê kafir di xweşiyê de ne, di rehetiyê de ne. Perê wa, xaniyê wa, erebayê wa, luks in, sinetê wa filan bê van kêf, kêfa wa ye. Allah Teala gotiye em ê kafira hindikî kêfxweşiyê bidine wa li vê dinyayê. A lê roja qiyametê em ê wa berê wa bidine agirekî cehenemê. Ezabekî giran ku xilasî jê nîne. Gelo em dibê kafir wiha û kafir û ev in, kafir wiha. Gelo kafir kî ne? Yanî gelo kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin yan nakin? Yanî avanê ku em ji van re dibê kafir, yanî hebûna Allah Teala qey qebûl nakin? Loma ji wan re tê gotin kafir. Na, ne wilo ya. Kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin. Bawerî tênin bi hebûna Allah Teala. Bawerî tênin ku wî erd û asîman xuliqandiya. Baweriyê bi vê tiştî tênin lê dîsa kafir in. Çima kafir in? Ji ber ku îlehtiya wî û rebbîtiya wî û qanûn û nîzama wî qebûl nakin. Mezin de kam li vê ayetê guhê xwe bidin divê ma çi dibêjin. Ya Muhammed, Wele în seeltehum, wellahî heger tu ji va kafira bipirsê, Men xeleqes semawatî wel erz, ma kê asîman û erd xuliqandina? Leyekûlunnallah, wê bê Allah xuliqandiye. Mezin kafir hebûna Allah qebûl dikin, navê Allah dibêjin. Allah erd û asîman xuliqandiya. Digel vê jî Allah Teala ji wan re dibe kafir. Qul tu ji wan re bêje Elhemdulillahî hemd û pesnî ji Allah tenê re ne. Bel ekseruhum la ye'lemûn lê zehfê wana nizanin. Ê hebûna Allah Teala qebûl dike. Xaliqiyeta wî ku wî erd û asîman xuliqandiye qebûl dike. Lê belê pêxemberê wî qebûl nake. Kîtaba wî qebûl nake, ayetê wî qebûl nakin, qanûn û nîzama wî qebûl nakin, anayasa ku şiyandiye vê Quranê qebûl nakin. Nabê la îlahe îllallah, ji Allah pê ve tu îlah nînin. Îlehtiyê qebûl nakê. Xaliqiyetê qebûl dike lê îlehtiyê qebûl nake. Yaw tu hemû tiştê Allah Teala qebûl bike yeke tenê jî tu înkar bike tu bûyî kafir. Fêmû gelî temaşevanan. Lîllahî ma fis semawatî wel erz. Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hey ji Allah tenê re ne ji ti kesî dîre ne. Innallah huwel ganiyyul hemîd. Allah Teala jî zengîn e. Îhtiyacîya wî bi ti kesî tune ye. Yanî îhtiyacîya Allah Teala bi îbadet û taetê we tune ye. Û el hemîd û pesnê Allah Teala hey tê de in. Welew enne ma fil erzî Heger ew tiştê di erdê de min şeceretin ji dara eqlamun tiştê di erdê de ev darê di dinyayê de bibine qelem wel behru yemudduhu min ba'dihi seb'etu ebhurin û ev behr ji xeynî vêya heft behre dî jî bibine hibr. Ma nefîdet kelîmatullahî, Kelîmê Allah Teala, gotinê Allah Teala xilas nabin. Darê di dinyayê de hemû bibine qelem, behr bibe hibr, ji xeynî vê behrê heft behredî jî, heft behredî jî bi qasî wê bibe hibr û binivîsênin û binivîsênin û binivîsênin kelîmê Allah Teala xilas nabin. Wê ev behr xilas bibe û hêk û kelîmê Allah Teala xilas nabin. Innallaha ezîzun hekîm. Allah Teala î ezîz a serdest e kes nikare zora wî bibe û hekîm î xwedî hikmet e. Ma xelqukum wela ba'sukum Nîne xulqiyeta we û saxbûna we. Ava ku me we çê kiriye di malzaroka diya we de ji tilopek av me we çê çê kiriye û îdî piştî mirinê em ê careke dî we sax bikin nîne îlla kenefsin wahîdetin weke yek çêkirinê ye. Yanî çêkirina we hemû Ku êdî hûn ê bimirin û carekê dî em ê we sax bikin hemû weke yekê ye. Yanî li cem Allah Teala hemû yek e yanî hesanî ye. Înnallahe semî'un basîr. Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî zanê. Vêmû gelê temaşevanan. Elem tera, ma qey tu nabînî? Go ennellahe yûlîcul leyle finnehar, şevê têxê bi ro de, we yûlîcun nehare filleyl û bi ro têxê şevê de. Hinekî ji şevê, şevê têxê nava bi ro de. Êdî şev kin dibin, ro dirêj dibin. Ya royê têxê nava şevê de, êdî şev dirêj dibin, ro kin dibin. Ma tu nabînî ku Allah Teala va wilo dike. Kî va şeva kin dike, dirêj dike, royê kin dike, royê dirêj dike. Allah Teala wilo dike. We sexxere şemse wel qemer û roj û heyv kiriye bin xizmeta we de. Kullun yecrî îlâ ecelin musemma. Hemû jî heta zemanekî ew ê herin û werin, herin û werin. Ve ennallaha bîmâ ta'melûne xebîr û Allah Teala bi wa tiştê ku hûn dikin zana ye. Hey jî Allah Teala ji kirinê we heye. Allah Teala ji kirinê we ne xafil e. Zalike bi ennallah huvel heq, Allah Teala heq e, we enne ma yed'une min dûnihi el batil, wanê ku ji xeyrî Allah hûn taat û îbadet û teslîmiyetê ji wa re dikin hemû batil in. Van însan û va seroka va partiya hûn dikine serok û mezinê xwe, heqê hakimiyetê hûn didine wana, hûn heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê hûn ji Allah Teala distênin û hûn didine wa însanê weke xwe, evane hemû batil û pûç in, ne heq in. Ve ennallah huvel aliyyul kebîr. Allah Teala bilindtir e û mezin e. Ji hemû kesî meztir e û ji hemû kesî bilindtir e. Ser hemû kesî rê ye. Yanî qanûn û nîzamê wî ser yê hemû kesî rê ye. Gelê temaşevanan me li vê dirê bernama xwe bidine sekinandin. Em ê Instagramê bigirin. Em ê Instagramê bigirin gelê temaşevana bi xatirê we. Min di xêr û xweşiyê de. Lê li ser Facebookê û TikTokê me bişopênin gelê temaşevana. Min di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hay hay. Elem tara. Ya Muhammed ma qey tu nabînî? Ya yan hemû kesî de dibêjin. Ma û nabînin. Go ennel fulke tecrî fil behrî. Gemî di behrê de diherikê, dimeşê û diçê. Bî nî'metîllahî. Ev nî'meteke Allah Teala ye. Liyoriyekum ji bo ku şanî we bike, nîşanî we bike min ayatî hinek ji ayetê xwe şanî we bike. Înne fî zalike le ayatin li kulî sebbarin şekûr. Muheqeq di vêya de gelek ayet hene ji çiqa kesê ku sebirkêş bê û şikir bike. Yanî îbadet û taat ji Allah Teala re bike. Ve îza ğeşiyehum mewcun wextê ku pêlek pêl bi ser wa de digirin pêlê behrê ke zulelî wextê ku di behrê de pêl bi ser wa de digirin wa pêlê weke çiya De'ewullaha Dua ji Allah dikin, hewara xwe, gaziya xwe digihênin Allah Teala û muxlisîne lehu'd-dîn, dîn jê re xalis dikin. Lê felemma neccahum îlel berrî, wextê ku Allah Teala wa xilas dike bal bejayiyê ve, feminhum muqtesidun, feminhum muqtesidun, hinek ne tam kafir in, ne kafir in û ne mu'min in û hinek jî tam li ser kufra xwe dimênin. Wa ma yechhadu bi ayatîna ayetê me red û înkar nake îlla kullu xettarin kefûr çiqa ê ji rê derketî ê xirayî û yê kafir. Yanî ji ê rêderketî û ê kafir pê ve nankor pê ve kes înkara ayetê me nake. Yanî ji însanê xeddar, xayîn, nankor pê ve kes ayetê me înkar nake. Ya eyyuhennas, Gelî mirova! Îtteqû Rabbekum, teqwayiya Rebbê xwe bikin. Wexşew yewmen û bitirsin ji rojeke wilo ku la yeczî walîdun an weledîhî, ti bavek nikarê feydê bidê zarwa xwe, wela mewlûdun huwe cazin an weledîhî şeyen, walidîhî şeyen û ti zarokek jî nikarin feydê bidine dê û bavê xwe. Înne we'dallahî heqqun, we'da Allah Teala heq a, naxwe felâ tegurrennekumul hayâtud dunya, bila heyat û jiyana dunyayê we nexapênê, welâ yegurrennekum billahil gerûr, bila we bi navê Allah Teala we nexapênin şeytan, bila şeytan we bi navê Allah Teala we nexapênin. Yanî cana şeytan. Çi şeytanê însî çi yê cinî bi navê Allah Teala însana dixapênin. Inna Allaha indehu ilmu saati ilmê qiyametê li cem Allah Teala ya. Ve yunezzilul geysa baranê dişênê. Ve ya'lemu ma fil erhamî tiştê di malzaroka de zanê. Ve ma tedrî nefsun ti şexsek nizanê maza teksîbu xed ew ê siba çi bi dest bêxê. Ve ma tedrî nefsun û ti şexsek nizanê bî eyî erzin temût wê li kîjan erdê bimrê. Înnallaha elîmun xebîr Allah Teala zanê û heyja wî ji hemû tiştî heye. Yanî bi batin jî zanê û bi zahir jî zanê. Belê gelê temaşevanan em li vê derê gihane dawiya sûretê Luqman jî bi fedl û kerema Allah Teala em gihane dawiya sûretê Luqman. Li vê derê xilas bû înşallah em ê berdewam bikin sûretê Secda. Bimên di xêr û xweşiyê de wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.